Serokê Amerîkayê Donald Trump ra gihand ku eger Hemas peymana agirbestê bin pê bike, hinek welatên li Rojhilata Navîn û derdora wê de midaxele bikin. Serokê Amerîkayê Donald Trump li ser platforma swê ya medyaya çivakî Truth Socialê peyamek bellow kir û diyar kir ku wî di bersiva van welatan de gotiye ku nîhanê dema midaxeleyê ye. Trump amajê pê kir ku hêvî heye Hemas pêbendî merçên agirbestê bimîne û spasiya hemû welatên kir ku dişwezîn divê pêvajoyê de bibin alîkar. Trump di parvekirina wê de her wiha got, ez dixwazim spasiya welatê mezin û Endonezyayê û lîderê wê yê hêja bikim ji bo hemû alîkariyên ku dane Rojhilata Navîn û Amerîkayê. Serokê Amerîkayê nehê çiriya pêşin ra gihandibû, ku van di danûstandinên li Misîrê de konaxa yekem a plana agirbestê ya di navbera İsraîl û Hemasê de ya li şezeyê pesenkiriye. Peymanê bi erekirina hikûmeta İsraîlê dehê çiriya pêşin dest pê kiribû.